Partiya Demokrat planiya xwe ya li civata nûnera bo lêpirsînên dijî Serok Trump û rêveberiya wî bikartîne. Ji dermankirina zarokên koçber, ji karên Trump yên bi biyaniyan re û heta ku belgeyên bacên wî jî. Her wiha Demokrat daxwaza eşkerekirina tevahiya raporta Müller jî dikin. Lê koşka spî her carî pêşiyan wan digire û ev jî dibe sedema bilindbûna aloziyan. Rêveberiya Trump li hemberê Kongrêsê astengên tund derdixe. Divê bizanin ev raftarek bêqanûnî ya vê rêveberiyê ye. Civata nûneran bo ku karbidestên rêveberiyê rêzdariya Kongresê bikin gava davêjin. Lê piranî tawanbarkirina fermî ya Trump anko daxistina wî ya ji serokatiyê dixwaze. Pêwîst ku em divê rê dabin û di pêvajoya daxistina wî ya ji serokatiyê dabin. Komarî dibêjin piştî ku dozgerê taybet Müller di navbera Trump û Rusyayê da tu hevkarî nedîtiye, Demokrat dixwazin çîroka ku Trump karên xelat û tawanbar dike belav bikin. Jêbilî êrişkirina vê rêveberiyê ti plan û armanc û ti rojeva çêkirina qanûnan a demokratan tune ye. Rêberên Partiya Demokrat anniha bo lêpirsînek li dijî Donald Trump bidin destpêkirin baldarin. Lêpirsîna li dorxistina ji serokatiyê divê ku welat bibe qonaxek gelek duberîdarî ye û em dikarin bi rêya lêpirsînan rastiyan bidin gelê Emerîkî. Dibe ku ev jî tinê me bigehîne xalek zelal. Dev ji wan lêpirsînên sexte berdin. Hefta borî Trump heta ku lêpirsînên Kongresê were sekinandin hevdîtinên bi demokratan ra yên bo nûkirina jêravayiyan da sekinandin. Demokrat dikarin dev ji lêpirsînan berdin û dev ji bernama berhemkariyê jî berdin. An ku dikarin bihêlin ku bo gelên Emerîkî tişt werin kirin. Pêvajoya daxistinê bo di serokên Amerîkî bikar hatiye. Bill Clinton evê herî dawî bû. Dengdayîna bo Clinton zirar da rûmeta wî lê têrî daxistina serokatiya wî nekir. Dibe ku bo Trump jî wekî vê bibe. Berbijêrên Demokrat tekbirina Trump dixwazin lê di sandoqan de. û her roj an du rojan carê binpêkirina qanûnan pêk tê. Tiştê herî baş ku ez dikarim bikim bû serokekî nû ez berbijêriyê qazanc bikim û serokê niha rakim. Anket daxwaza gelê Amerîkî ya bo daxistina serokatiya Trump nîşan nadin. Di 1998 da piştî ku komariyan dest bi pêvajoya daxistina serokatiya Bill Clinton kirin, rêjeya piştvaniyê bo Bill Clinton bilind bû.